Silav û rêz bînerên hêja û xweştêvî bînerên kanalê Badînan xweşhal û bextewerîn xelekekaniya bernameyê gund û jiyan de careke tir geş nev hevdu be. Evroke em li devera Berwarî Balay ne li gundê Batîfa Seyda. Bi vîya çandê ku di evroka xwe de bişî xizmeta bîneriya hewên hêja û xweşî bikin di nava vî gundî. Xeberê dewzarê hamê di Mûsê de hersiyar xwe hêşiya konê reşî erebî radigihînin. Go ha ji hamê re ha ji Mûsê re kela deştê maye bo kebekê Mûsilê re. Xaşmêro rabe defa hewanê bigerîne talanî beraza daxisin serê qûçê dijêrîne nemînê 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 ax nemînim êla beraza bî heware. Hamê Mûsê royê dike bi kêfê ye, berê xwe dide qalê û cengê ye. Şarê gazikir got qelhongî binî qavgiro, de tu yê rabe êla beraza bicivîne, heçî gava serê meydanê sarê Hamê Mûsê tune be. Pa bizane gal galekî gunda te naçêrîne nemînim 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 ax nemînim xuya û heyata vê dinyayê. Het nava gundê Batîfa Seyda, muxtarê gundî Seyid Ezîz bi me behsî pêkvejiyana gundî diketin û Bo me behsî navê gundî diket. Go bedilê wa bedilê. De tu yê rabe mê destê hev di bigirin herin serê qûçê dijêrîne. Belkî xwedê peyakî dêl kurdî bav kurdî rastî me tîne. Diçine serê qûçê dijêrîne dînax didê peyakê wê jî lê tê. Kiras derpiyê spî ne. Kiras derpiyê peyê spî ne. Qilçikê kiras derpiyê peyê erebî ne. Şarê gazî kir go peya peya. Mam Îzzet yek ji muxtarên Batîfa Seyda. Hema behsê gundê xwe bikin dilê devera Berwariya. Ewil min gele pê xweş e ku hîn hatîne gundê me devera Berwarî vala gundê Batîfa Seyda. Em muxtarê gundê Batîfa Seyda me. Ez zor pê xweş im ku hîn hatî wêrê. Gele spas. Belê. Muxtar gundê hewe çend mal tê dane? Xwedê nike Bo wî de yê kêm bûn bes menteqa me ya xweş e gelek menteqa Otî Berdon e. Mele. Otî Berdonê ji ber Tirko mesela PKK li varo Tirko alem neşit qewî li varo bîn. Belê. Kevin do teqrîben berî 88ê nêzîkî 70 80 mala bûn. Mele. Piştî hingem terhîb min bû Tirko. Corey dî notoyê duyê em zivirîne ve Tirko. Noto duê bû, gund komil bû ve. Corey dî hote berdonê. Hote berdonê ve cayê dî em hotî serşorî nêzîkî nike teqrîben 20 mola ku edmoy. Ew jî ew ne xelkê feqîr, mezarê hecorê, mal gundî, wazî xwe bi xwe dan ket. Niha çend mal tê dane muxtar di vî gundî de? Xwedê ke teqrîben 15 moleke. 15 moleke. Yê diyê çûnin dêza xwe duhukê yanî yê çûn bojê re. Belê. Em behsa jiyana kevin bikin di nava gundê bêjin Batîfa Seyda jiyan li vê gundiya çawa bûye? Kevin de. Belê di kevin de jiyan vî gundî çawa bûye we rojê xwe çawa diborandin? Niha dibêjin demê payîzê hingê barî maska vê didin. Me behsa hindê bike. Belê hindî payîz bû berî kin mesela giya ye çil ye dibirin bû pazî bû pazî yanî. Bû ma jî dexil û dan nûg bûn nîsk bûn dexil bû gêre kirin bû. Belê. Belê. Di nava bijin Berwarî Bala de ku di nava gundê Batîfa Seyda de li beriya te bijin çend muxtar vêre bîne û tu yê çendê li vêre? Xwedê muxtar me çi bêjim? Muxtar gundê kevn e. Belê. Yê li berî yê di berî te çend bîne? Xwedê Hecî Taha bû, piştî hîngê Cehfer bû, piştî hîngê Şiniyê bûy me ez teqrîben nebedî nêzîkî 20 û tiştek sala ye. Belê. Yani ev 20 û tiştek sala tu muxtarê niha gundî vî gundî de. Belê. Belê. Ev noto duê heta nike ev 20. Noto duê. Belê. Belê. Muxtar bijin bero bo me vî gundî bero bo me avî ye yan jî yê dêm e? Xwedê avî û dêm her du kin. Gundê me gelekî xweş e yanî gundê me pêşketiye bû hemî tiştî. Bû avî jî bû dêmî jî. Belê. Yanî tu gund to neberdon yanî ew ê diyo vê vê nexweşiyê û Tirk û PKK. Heke gund gelek gundê me yanî hesêb ke nîvek û menteqa bi hewariye. Çi ku ji gundê me xweştir nîne. Belê. Gundê Botî Weseyî. Belê. Ema bere qedene yanî berba vê me û bo Europe heywanatî ya mirovî hemî xweş e. Bele. Ji kezane bigire, ji gihîşkê bigire, ji berikê bigire, dexl û danê reza, sêva yanî yê gelekê berhemê wî yê baş e. Muxtar vî gundî bêjin dikevin de medrese hebîye, mizgeft hebîye di nava vî gundî de? Belê, gundê kevin e. Belê. Gundê kevin e medrese jî hebû. Xwedê medreseyê kevin de em nizanîn. Bes min teqrîben çendê bû. Çendê bû Îsê? Medrese me kevin. Ne berî 88 bû. Heşt, teqrîben 84. 84 medrese hebû Nîldîfe wextê emrê me. Yanî berî yê jî hebû. Gundê me yê kevin Osorê lê mesela Osor Oxde lê bû Serkoniyê. Oxdelê bû cihê em ji gundî mesela her xonî bû solê bû solê neqil kirin şinî erd wextê xendeket kulon tabrûbêrot kulon osorê kevin dîtin mesela cihê xwendino dînî yo kevin cihê xwendino dînî ye. Muxtar, bijin bara pitir gundê di berwar ya bijin birayet mesîhî lê hene di nava vî gundî de jî birayet mesîhî lê hebîne berîne. Hemî seyd in. Ev gund e, gundê Botîva seyd û seyd in. Bele. Muxbara. Kêrman ji nav me de nîn in. Bele. Seyd in. Bele. Jo em nizanin ka kevin de ji kî ve hatine. Bele. Muxbara vî gundî li kî ve muxtar? Muxbara vî gundî hemû şerexê gundî ve. Heft muxberê li vî gundî. Bele. Yanî em bêjîn wextekî êşeke hatî ka çi êş e mesela teyîne ka çi ye wekî vê êşê nikeya vî vîrusê. Bele. Yanî heft Muxber me yê te. Heft muxber ser vî gundê Botîfa Seyîdan e. Muxbera Sîdonê, muxbera Cinînê, muxbera Pelga, muxbera Sîdonê, muxbera Serberayê, muxbera gundî. Muxtar aqarê gundê. Muxbera Qayîdiyê. Ev heft gund. Heft muxber. Yanî hisêb ke ser vî gundî bin gundê kevn e. Aqarê gundê hewe ji kî ve dest pê diket û ji kî ve bi dimayî têtin? Aqarê gundê me ji Elkîşkê cîranên me ne bin gundî de û heta digirî Osihê jî û Zekeriya jî cîranên me ne rexê xwarê, rexê piştê jî Ravînya û Urmanê. Belê. Xizmaniya hewe li dewrûber hebîye nebîye? Xwedê yo hey belê. Ravîna de li hemî gunda yo hey xweş e gelek. Em pê dixweş în gelek. Belê. Em û cîranê xwe. Belê. Muxtar bêjin. Bêjin li vî gundî ji vêrê xorê û heta deşto girê sor bêne ser Konya Mîsko. Bêjin berî emrê me de berî 200 300 sala. Bêjin bêjing dûl kir ser bono çû heta diheşte deşto girê sor hemî mal bû. Belê. Hemî yanî mal bûn ji vêrê xorê ve ser bono çû. Belê. Yanî hind mirov bi vê menteqê bûn. Heta deşta girê sor li wêrê mîrê deşta girê sor li wêrê bû. Belê. Belê. Bîra te têtin yanî bêjin ku ege ev ma kongî ne ev mala li vêre heyîn te behs lê dikirî? Ne bîra min nayê bo pîrê me hema wisa êk bi êkê ev sohbeta hatî kirinê. Belê. Belê. Muxtar boçî yanî werzê zivistanê de xelk qesta bajêra diketin gund çol dibîtin? Xwedê medrese nînin û piçekî ji ber wez'ê nexweş e. Meselê Tirk û PKK wez'ê nexweş e. Qesta xwe rê keke ma çi ji gunda xweştir e nike. Yanî ev e pore neçûme Duhokê sebrê min nayet yanî zewqa min lê node. Zewqa min lê node. Tu tu weka muxtarê bêjin gundê Batîfa Seydan hate gele bîrhatin hene di nava vî gundî de. Zivistanê di vî gundî çawa ne, dijwar in? Xwedê zivistan ya dijwar e bes xweş e gelek. Hemû gel. Xweşiya wê çi daye muxtar? Xwedê xweşî wê mesela gelek yanî xweş e. Yani pazê xwe berdey mesela bi ser olifî befre yê xweş e gelek. Dê çî mesela doro borekê doro înî gelek xweş e. Dê hê bes û po doro hêj xweştir e û gelek yanî xweş e bi sebr e û sebrê me çêtir li gundo tê. Belê. Belê. Navê gundê hewe ji kî ve hatiye muxtar? Navê gundê me bi xwedê me çi bêjim me nav. Tu dibêjî beriya niha axir Seyîd bin la navê gundê Hewec hindê hat bin. Qedîm Seyîd in. Qedîm Seyîd in. Qedîm belê. Belê. Çiku me ew ê diyet heyîn mesela ew ê diyet me kovikekî heyî berî wextî çûn ser bi xwe dawet kêne ew dikê yanî em zan yê kevin e. Belê. E yê kevin e. Dawatê di vî gundî çawa bû muxtar? Xwedê dawa jî me cîranê xwe Elçîşkî û Rovînî û mesela Urmonî Osî me gozî kirin ewan em gozî kirin dawat gelek xweş bûn û Mele. Muxtar bêjin niha hink weko bêjin xelkê gundê Batîfa Seyda yê tirabên bi zebara da qutana berî maska. Him bo çi eva berî maska dat qutin? Ew bû zivistanê em ê tên bû zivistanê berî ku bû pazî. Mele. Û her evê berînî jî yê tenî enî dibatê sêvo çêtir çinke kîlon teqrîben 500 hezar evê diberînî. Yanî niha xelk bariya biketin çêtir ez sêva. Ponê erê ponê wele hat. Mele. Ferqa wê dora sêvê berîkê nîne nike li def me. Mele. Hêş yo berî yo qedirtir e. Razgê xweş kokê min dore heylo rezvan û malik vêran û Ser me de hatî bihar e hey hey rezvan û Ser me. Ev nava gundê Batîfa Seyda da lê devera Berwarî ya ku bêjin ya bi nav û deng e bi van sêvên destê min da ku ev e sêvên Berwariyan e. Yek ji cotyarên gundê Batîfa Seyda, Mam Îsa, Û me behsê çawaniya xwedankirina vê sêvê diketin û berhemînana sêva berwariya diket. Razivingir destê ya wahar e hey hey. Destpêkê bi xêr hatin ser çava û gundê me gundê Batîfa Seyda. Jiyara me teqrîben vê gavê berî vê gavê ne vê gavê vê gavê piçina çin ser sêva bû. Sêva û tirî bû. Bes vê gavê sêv jî piçina çi yanî çi îdare sêvê jî nabî. Cûtyarî jî destê jê berday. Çina çî sêv. Di nava gundê Hewe de çi cûre darûbarek tête çandin? Bi xwedê hemî darûbarê heye bes taybet yê yê ku me mefa jê dît mêwa tirye û sêv. Heke bahîva hey, mişmije hey, xoxa hey, hilîka hey, hemî darûbarî hey. Bes yê ku taybet yanî îdara wan jê çêdibît ev herdûke ne sêv e û tirî. Belê. Ev sêv e bêjin dêm in yan jî tavî ne? Nexêr tavî ne, sêv ya avî ye. Bes tirî yê dêm e. Belê. Belê. Çend cûre bêjin darûbarê sêva li vê re tête çandin? Xwedî yê yê li vêrê ku çê bibî du ne, du du cûrê sêva ne. Sêva sê ne, sêva Emrîkan e, sêva sor a miqeser e û sêva zer. Sê cûrê sêva li vêrê têne çandin. Belê. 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 Man bo me behsê hindê bike ka werzê van sêva ka kev sêve kengî digehîtin, hin çi li va sêva dikin? Ev sêve payîzê tête kezaxtinê ya durist payîzê ye. Payîzê tête kezaxtin û biharê jî teb'an dihête avdan û gihiştina wê jî çîte heyva 11 heta baran lê nehêt ev sêva sor nabîtin, sêva Emrîkan xas. Heta nebîte heyva 11 baran lê nehên, cew netazît, ev Emrîkan e, sêva Emrîkan nagihîtin. Wekî dî jî hemî sexbêrê wê yanî ziblê pazî û heywanî tête sexbêrkirin. Ev cûrê dermanê te wê dî û kêmya û çêt wasa em qewî îstîmal nakeyn. Ev e şûlê wan yanî sexbêra wan. Belê. Bijî ji bilî darûbarê wekî dîtir ev bero bo me te gotiye avî ye. Belê me behsê tirî bike ka tiriyê vêreyê çawa ye? Tiriyê vêrê jî yê baş ê xirab nîne. Tiriyê vêrê dêm e, rez in. Ew biharê têne kezaxtinê ne wekî darê avî ye. Ew biharê tête kezaxtin û tête kûlan û tête reşandin. Û ya wî jî ew çîte heyvane. Heyvane jî tirî teban tirînî naçît. Hem teyne mêwîş û deyne bertawê teban însan şûlê mêwîş ew zirkê û dermanî û heta payîzê hişk dibin û mêwî jî nî difiroşîn. Yanî tirî nayête firotinê. Ew hemî şûlê wê ser biharê ye yê yê tiriyê rezî. Belê. Mon bêjin ev sêve him kartînin ji bo mirabayan jî ev sêve çi nabîtin? Belê bo hemî şûra tête Eve çê dibîtin yanî ya dirist e. Bo mirabayê tête bikarînan, hişkkirin bû, em dibêjin ya xweşa bû, xweşa wê têne bikarînan, dikene hizêlka bo xwarinê bo zivistanê dimînîtin ya ya qayîm ev sêva Emrîkan gelek û bête firotin jî her dirist e. Yanî hemî hemî şikila tête bikarînan. Çend bêjin tamê di vê sêvê hene? Xwedê Çi tam ji tama sêva Emrîkan bi tamtir nîne. Yanî ke ev sêva dî, ev sêva Libnan û ya dî ev çi tam yanî wekî tama vê Emrîkanê nîne. Bes ev Emrîkane heta digît wextê giheşt yanî tama wê cewaz e digel hemî sêva. Belê. Wekî tir bêjin bîstanên hewa hin çi lê diçînin di vî werzî de? Werzê biharê de sêv in yanî nabî nabî te çîn. Em sêva bi derkevin niha bêjin wekî tir tamate, lobî ketişe toha. Belê tamate têne çandin, xiyar in, Hemî cûrê xizrawatê evê evê werzê biharê hemî tête çandinê. Ne bes ya sêva zev ya sêva ya cida ye. Ew ya cida ye. Ew sêv bît ew çi xizrawat nav nayête kinê. Hey parçê zev ya yê xas yê xizrawatî ne. Wek bacanê bacana reş, filfile, kulinde hemî hemî cûrê xizrawatî tête çandinê. Taban ew jî hemî avê ye yanî avdanê ye. Belê. Bijin gundê hewe de û li deverên berwarî ya bêjin bi giştî yanî sêvêt hewe çêdibin û li devera berwarî jêr ya bêjin sêvêt wan a zîbzî çênabin yanî eva çend sala berhem nadetin. Yanî şarazahiyek pêdivêtin ji bo xudankirina sêvê. Xwedî şehrezayî jî pêdivêt yo duwê jî devera berwarî ya ya meşhûr e bi sêvê yanî ez bawer nekem li dinyayê xirê berî vê menteqê devera berwarî ya sêv hat bîte çandin. Xas taybet yanî sêva Emerîkan. Destpêkê sêva Emerîkan ya hatiye çandin ji nî evê diyê derketîn. Bes sêva Emerîkan ya nacihe gelek li devera me. Van çend salê çûyî kêm hişkiya avê û yanî tesîr ya li dorûbarî bû ya evê dî bû heker çi sêv ji sêva Emerîkan nacihte nîne li devera me devera berwarî ya. Mele. Man bêjin dikevin de yanî xwesta xelkî gelek ser sêva berwarî ya hebû. Yanî berê de alemê gelek dixwast ku sêva berorî ya bi dest xwe vebînin. Bo çi niha yanî ev sêve xet rizin dikevine binî? Sebeb çi ye? Xwedê sebeb ev dergehê dergehê dewleta yanî ev sêvê xaricî têne menteqê de lew serif nabîtin. Berî berî çendekî heta berî heyvekê jî ev sêva xaricî netot yanî ya vêrê ya birî kîlo bi hezaran. Hezara kîlo ya firotî. Piştî ev sêva dî rêk vebûn û sêv hatî Vê ku vê kîloyê bexê çend dolar yanî kîloyê bi 300 û bi 400 û zêdetir naçîtin. Hemî eger jî eve ye. Wek îtir bijin qebarê vê sêvê çend lê têtin? Xwedî bi jehr dîv xwedanî mî heke tu bi kezê xî hema dê yehû bît. Her sal tu bi kezê xî û nîvekayê vekey û can key û dê wisa bît. Bes heke tu ne kezê xî bawer bike yanî hindî wan dorê çiyo dê lê hêtin. Belê. Belê. Mam Îsa hindî ku tu pê agehdar sêva bijin berwar ya bi taybet bijin ya gundê hewe heta kî ve çûye? Xwedê wekî min melûma ser hey berê ev sêve ne hema li vodira xwe re neto defirûtinê. Hema mubaşir çû Bexda. Bîra min têt yanî lûrî tate vî aqarî bar kir ev muxtar jî zanît lûrî li vêrê bar kir mubaşir bû Bexda. Û ferde tîne ew ferdêt mezin gotê ferdêt xîçsor. Bar kirin bû Bexda û Mîsir yanî hema li vêrê qirê nediçûn. Bes li wê dirê çûn û porekê boş jî çûn. Yanî heçê parçe zeviyek heba bêminet îdarewî dibû wê salê xirê. Mele. Mele. Bijîn Mam Îsa de cara cotyar jî bijîn xeletiyê diketin di nava rezê xwe de yan bîstanê xwe de. Dibînî ku ev sala hijîr ya baş e dirabîtin sêva xwe xirê birîtin kete hijîr. Dê hijîr ya baş bî dê hijîra xwe birîtin dê kete gîs yani tiştê wisa. Ev bijîn ev edete li dev hewe jî heye yani Belê ya heye. Eve eve hema diyordek eve coflêkirine dibîte coflêkirin. Wextekî bes sêv bûn. Vê gavê gêlasînan, berî çendekî gêlasînan alemê hemiyê berê xwe da gêlasa. Gêlas heta hatiye sifrê. Vê piştî hingê vê gavê gûza îna, ev gûza Îsraîliye çê ya îna. Ev wekî şêtirî. Alemê carê dî yê sêva dibirît wê gêlasa dibirît yê dikene gûz. Yanî ev diyarde ya heye, ev e çoflêkê ne. Ev vê gavê Tu nabînî wisa zara jî dipewe keve. Belê wele. Manê her wextekî ev dore bihête birînê sê çor salê dî heta ew ew doro dî tête birî sê çor sal dî ew dê mîte bê ber û dê xudan mîte rawestay. Ev ekîd zarar li xwe danîbû. Wekî tir bêjin di van çol û çiya de berobûmê payîzê çi tiştek li vara şîn dibîtin, çi tiştek heye? Xwedê li van çiya hemî tiştî heye bes piçekê nexweşî metirsî hey ser van firokê Tirka ya hey li van yanî li van van çiya hemiya hemî hemî tiştî heye yanî beriya hey pare çît, mazî pare çît, gihîşkî pare çît, girske, hirmîke, gezane hemî tiştî hey û hemî jî pare çît yanî Yanî xelkê van gunda doşên îdara xwe hema xwe bi van çiya kin. Bes tu vê gavê tu tu 500 mître ji gundî derkevî yan dê topeka Tirko hêt yan dê teyareka Tirko hêt. Yanî çi tu xweşî û çi temînat nîne di menteqê de. Yanî mirov li ser gundê xwe jî wargehê xwe jî aramî nîne. Ebet em ê ser gundê xwe jî vê gavê em ne newîrîn 500 mître dewrûberê di gundê xwe derkevîn. Yan dê topek hêt yan dê teyare hêt. Yanî me çi xweşî nîne bi gundî. Belê. Wekî tir bijîn werzê payîzê ye. Di nava gundê hewa de we çawa berhevî kirîne bo zivistanê ku zivistan di vî gundî dibêjin dijwar in. Belê. Wellehî me hemî berheviyê dikînî ji nahiya xwarinê ve û ji nahiya germê û ewê diyê jî ve. Îcar tu bi min carê ji nahiya xwarinê ve here paşî ngê tu behsa germ ke ka di nahiya xwarinê de te çi helgirtiye. Xwedê me hemî tiştî helgirtî. Me bahîva helgirtî, me gûza helgirtî, me mêwîja helgirtî, me kitkê tejîrayê helgirtîn, me dûşava çêkirî. Me kezanê di qutayê çêkirîn bo zivistanê, eve nisbet xwarinê. Ya dî jî powe dît li wê re henê nisbet germê û ew jî wê dîtî li wê re nehewce ez bêjim. Yanî hemî berhevî me yê dikîn çiku em şûra xwe dizanîn. Ne melûm e du mître sê mître di befrê wextê bihên rêk asê bibin em em neşêm çira xwe ve biçîn. Em berheviyê xwe dikên hazir. Yanî hinkî wî tiştî her digirin wê xwarinê her digirin bo werzê zivistanê şevê xwe pê diborînin. E belê em wî tiştê em telgirîn bo zivistanê û şevê zivistanê em em tirîne xwarê û çîne defê ku du xanê xwe dixwîn û. Şeverokê te hewa çawa bûn nava vê gundî de? Xwedê şeverokê di berê bûn vê govê ew tişt nema taben ew diyarde vê govê nemaye bes berê hebûn yanî ew şeverok hebûn hema her rû her şev dûra malekê bû ji mexreb heta bi ca ka çihînê şevê xilas biba ka nîv şev xilas biba hemî gund hemî çûne wê malê bi ca yê yê şûl kiriba û yê ne şûl kiriba jî çûne wê rê wê malê heta şûlê wê malê xilas dibû bi ca ka çi şûl bû çi ewî dî bû Çûne wê malê. Belê. Di wan şeva de çi dihate gotin? Çîrok, serhatî, ev tişta dihatine gotin? Xwedê çîrok dihatine gotin, serhatî dihatine gotin, stran dihatine gotin. Muhîm yanî şeva xwe pê diborand gel şûlê xwe. Her du pêk ve diborandin. Belê. Mamîsa her di gundekî de bijin kesekî hey ku xelk hez jê dikin, xelkê gundî hez jê diketin. Di nava vî gundî de kî hebîye ku bijin şevê tewa xweş kirin di werzê zivistanê de? Yê di berê an yê di vê govê? Yê di berê. Xwedê di berê min çi melûmat ser yê di berê nîne çiku ez neyê berê me yanî di wan wî wextî de û di wan şeva rûka wan tişa de wekî dibên ez hema ihtimala gelekî biçûk bûm. Mane. Yê dî jî vê vê govê ser vê govê ew şûlnemo ye ew şeva rûka ew tijî nîne vê govê. Yanî heke zibareka çilî wekî ya mixtoy meselen pazê hey di gundî de bêj te me em biçîn hema horî bikeyn şûlekî bû bikeyn. Heke wekî ev şûlê wisa nemaye vê gavê. Belê. Bijî Mam Îsa ez dimayî pisyar arasteyê te bikem. Zebara di vî gundî de hebîye û zebara sêva we bikarî ne di nava vî gundî de? Belê zibarê sêvayê dînan, zibarê çilî, yê mizey totirî, reza hemî şûl hîngê zibare bû. Bes vê gavê ne heke hîngê hema nekevin jî yanî li bîrêt min û vî jî ev ev reze hemî çûne horiyê ku du zibaret kirin, sêva çûn horiyê ku du çinîn, çûn horiyê ku du kezaxtin û û hemî şûlê wan vê gavê zibare bû. Hat nava gundê Batîfa Seyda de li devera Berwarî Bala, li mala Xaleta Qudret û herî sar mala Mamê Îsa. Heger em bînîn bêjin berhemê zivistanê xirê kom kiriye serê. Xalet em xweşhal in ku ev rû kemet mala hewe de mêvanên heweyî ne li devera Berwariya. Belê. Belê. Hink wekû jinên vî gundî hink rojanên xwe çawa diborînin? Hem çi kar ve dimijîlin? Destpêkê bi xêr hatina hewe dikim, hîn bi xêr hatin ser çava û karê me yê vê gunda hijîre û kezane û mêwîje û kitke û hemî tişt in. Em ji reza ve dicemînîn û diînîn û çê dikeyn û yê di zêde difiroşîn û bihira xwe radikeyn û deyn xelkî û belê hema We berheviyeka baş a kirîbû bijîn werzê zivistanê bijîn kezane miwîje belê dişê me behsî van tiştakê kan çi dem va înin û çi dem ziha dikin. Xwedê teqrîben berî heyvekê ye du heyva wistanê me yê înandîn. Mêwî şimêje me înandîn gelek. Tiriyê me baros dikevî tê dixwit em tînin zî kuştî revandin em bixwe tînin min zey dikeyn û hijîra jî em tînin dikeyn serbonî hişk dikeyn û em zirkê dideyn û bes kezan şimêşîn ne teqrîben eve deh rojeke hema hişk bûyn me banî înayîne xwarê û Belê. Belê. Yanî ev kezane û hijîr û mîj bijin ya ev sala ye yan ya sala çûye? Belê ya ev sala ye. Belê. Ya ev sala ye. Belê, wekî tir bêjin çend xweş e yanî mirov ya tişte hebin di mala xwe de wextê mêvane qesta mirovî diketin. Bi Xwedê gelek xweş e mirovê pê ewê diye axleb berê xelkî gelek wê li van tiştê tostanê hindek de tişt dikanê niştî piskêtê ştî kêkê tiştê wasa xelkê me qewî xelkî ewê dî li ser wê nîne naxwtin tiştê hosta bû ber mêvana ya şimveyê baştir e ji tiştê dikanê. Belê. Hink wekû jinên bêjin gunda bêjin şarazayiya hewa û zîrekiya hewa ciyawaziya xwe heye digel yên bajêran an yên cihekê dîter. Hink dema ku spêdê radibin eve yekem karê tewa çi ne di nava vê gundî de dikin? Nava vî gundî de bi Xwedê vê gavkê hema heta nûke şûlê me berdewam bû me hebû dibê me te şûlê reza bû yê bîstana bû yê ewê diyê bû. Nûke me hema dê spêdê rabîn tê şitê xwîn û zala min çît ber dikanê û eyolet min jî hema yê li mal ve şûlê malê ve dimijîlin û ser û berê zivistanê darî tînin û hema şûlê hostanê yê gunda. Xaleta Qudret û Şimêj e di vî gundî de? Bi Xwedê teqrîben neve 20 û tiştek sal em ji Tirko hatîn hema em ê li vêrê û Em ji vêrê neçûne belê. Belê. An ku bêjin yanî te jiyana kevna vî gundî ya dîtî berê ku ev gunde çawa bûye mirov tê de hebîne tê de nebîne? Bi Xwedê mirov tê de hebûn belê yo bû ji bo mirov tê de hebûn bes vê gavkê hemiyê çûne xwarê nemane em şeş heft malekê dimayîn ew jî hema pismamêt min in û birayêt min in û hema em gundî eveyîne belê. Belê. Hink wek ku jinê di vî gundî dikevin de dema ku hevalê te we hind geş neyêk hink pêk ve çûn bijin we berfiravîng birin dema ku xelkê gundî Bêjin çûne mizeyta yan jî çûne dirîna nûka yan jî nîska. We çi bû dibir? Xwedê dirîna nûka û nîska û tiştê wesa ez neçûme bes xesiya min, deyka min, jintiya min çûn ev behse bû min dikir. Ber firavîn dibirin û çûn wê dirkê ça dibir û dihatin mal firavîna xwe hazir dikir firavîn dibir bû zalama nav reza û nav cilî birê û şûlê tostanê. Belê. Ew dema bêjin we ber firavîn bû dibir we çi bû dibir? Xwedê firavîn hemo ser tîk bû, mast bû, tehîn bû, pê xwarin dibirin. Gel çayê û nanî û tişt wisa bû dibirin. Tat nemal firavîna xwe jî çêdikir, kamil firavîn qazanc dibirin û çûne yêrê bo rî dikir û dana ber û belê. Belê. Bijîn kaniyên gundî, balavê di gundî welkî vedikirin di nava vî gundî de. Bi xwedê gund ev e piştî em ji Tirka hatîn gundê de nivêrê gundê me yê kevn wê het şîva henê de Birkeka li wêrê bû jinik çûne wê dirkê kuçik çê dikirin û me celê xwe dana ser agir didabin û balavê xwe li wêrê dikirin û av kêşan bû şitî nûkê henefî û kare bû tiştê hûsane bû. Zehmet bû rezalet bû belê. Kanîk di vî gundî de hene xaleta Qudret? Belê yê tey. Belê. Çend kanî li vî gundî de ne navê wan çi ne? Eger bîra te bê tan tu bizanî. Hema ez êk eve di vî rîbarî de kanîkek êk ya li gundê me yê kevin eve ez dibê me te Serbirkê erdê jinik lê çûn balava. Belê. Belê. Xalet bijin dawatê dikevin yê di vî gundî ça bîne. Wetê bîra têtin dema ku kiçeka vî gundî şî kiribaya ya jî bijin next hat nexastin net hat nexastin. Xwedê next nebûn. Belê. Next nebûn ne. Next nebûn hemo Beloj bû. Belê û pê gorkanê hebû. Pê gorkanê hîngê hebû. Belê. Yanî xalê Îsa bêjin hema tu belaşa ji bavê te welgirtî. Xwedê ma pismamê min bû hema ez belaşa doymê ew belê. Belê. Wekî hîtir bêjin dema ku bîkek haba veguhastin dewre hebî di nava gundî de. Yanî dewara di înan û dibirin yanî wekî modîlê di niha bêjin ku sarê dikêrandin. Wî demê de bêjin Hind înan û dibirin yanî di nava vî gundî de dema ku hin kiçê çûne berî kawana. Bi xwedê wê no ez nizanim wê ew ez gelê nebûm. Belê. Wekî têr bijîn pas nava vî gundî de heye? Pas? Belê. Belê yê hey. Belê. Ekîd nûke we bîrî jî ka kirî hingê çûn dotina pazê. Xwedê bêrî hinde ca ez gel jintiya xwe çûm me pas hebû di nav yê gundî de gel jintiya xwe ez çûm nav pazê hinde cayê bû min dût û hinde ca min û min nedizanî pa. Belê. Hema diqeta. Belê nûke çawa ye yanî niha tu dizanî? Xwedê nûke ez dizanim bes nîne me nîne heke ez dizanim belê. Belê. Wekî tir bijin xalet di nava vî gundî de bijin şevê dixwin çawa diborînin hink weko jinê di vî gundî. Xwedê hema di vî gundî de hema em tirînine xwarê û jinik têne def min an em çîne malekê bi gund ve û hema ber telefizyona û hûsa dê bi xwe tişta danîn xwên xwe mijîl keyin û digel eyalê xwe hema hûsanê. Belê. Dibêjin berwarê qedirgir in. Tu Mamê Îsa dema ku bêjin xelkek qesta malê te we dike hin çawa pêşwaziya wan dikin? Bi Xwedê em jî heta radekî li dîfşiyanê dixwe em pêşwaziya wan dikeyin û em bi xêr hatina wan dikeyin û me çi heye me çi pê çê dibîtin û hema hûsanê. Belê. Belê bînerên hêja û xweştivî bînerên kanalê Batînan evrika xwe da jî ku em li gundê bijîn Batîfa Seyîda bûn lê devera Berwarî Bala bi hêviyayê çandê ku di evrika xwe de em şên me xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştirî kirbîtin di nava vî gundî de û herîsan li mala xalê Îsa û xaleta Qudret de. Ji vanê ve bimînin lê gundekê dîtir û cihekê dîtir tayî demê xwe de harîkar û piştevanê hemû layekî bît.